Murad Dalkılıç, doğru haber. Çima êrişê Kabe'ye dikin? Gelo sebeba van êrîşan muhîmtiya Kabe'ye di İslamê de ye. Yan jî gelo sebeba van êrîşan perçebûn û tunebûna yekîtiyê di nava ummeta İslamê de ye. Yan jî ez vê yekê wiha îfade bikim. Şeytan di vê wext û çaxa axir zaman de ji bo karê xwe yên êrîşê li Kabe'ye bike, Ebrehe û erteşa Ebrehe nedît. Ji ber vê yekê sê-çar heb kesên ji rê derketî dît. Gelo ji ber perçebûna ummeta İslamê û Müslümanan û dunyewî bûna wan, şeytan çend kesên ji rê derketî dît û bi vê yekê qîma xwe hanî. Yan jî gelo ev rewşa wehîm peyameke ji Xwedayê Teala hişyarî û sîleya şefqetê ye. Adeta wek nîdayê: Ey gelê Müslüman! Kabe ji bo we mescid û mekteb e. Kabe riya îman, İslam, tewhîd, îxlas, exlaqê xweş, edalet, biratî û her wiha ciyê tedrîs û perwerdeyiya gelek kar û emelên baş e. İmam û mamosteyên wan Hezretî Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, Hezretî İbrahîm, Hezretî Lut û her wiha pêxemberên din e. Felsefeya perwerdehiyê, bernama wê, müfredata wê û kitêbên dersên wê îlahî ne. Armanca wê ev e ku li gor lazimbûnê îmanê bi Xwedayê Teala bînin û teslîmê wî bibin. Armanca wan xelasbûna ji xerabiyan û bi destxistina saadeta dinya û axiretê ye. Sebeba van êrîşên Ebrehe, Yezîd û zalimên vê dewrê jî ji ber vê yekê ye. Hewciye em vê heqîqetê baş bizanibin. Hew tenê ne camiyên me, di heman demê de zanîngeh û mektebên me jî şûbeyên Kabe'ê ne. Mekteb û zanîngehê me jî ji perwerdeyiya wê îlhaman distîne. Gotina min jî wî re, li ser senetan kîn û nefreta xwe vedirşin û bi niyeta tehqîrkirinê li ser sûretan êrîşê Kabe'yê dikin û ev kesan îşaret û rengên ji rê derketiyan dixin nava sûretan. Ev kesan şahmeranê dikin. Gelo çi ye şahmeran? Şahê me'ran e, tam jî tiştê ku lê şeytan digere. Ev tê bi vê manê ku van kesana weka me'rê kor, sinsî û bijehrin. Ez vê yekê baş zanim. Wexta Kabe tê gotin, tiştê ku serê ewil tê bîra min, îfeta diya me ya Hacer û Hatîce ye. Teslîmiyet, gayret û fedekariya wan e. Gelo bi vê sûretê gotin ku hûn bi dinyayê re bikevin, em ê jî bi şehwetê îfeta we gez bikin. Bertek û tevgerên me jî çi qasa ecêb bûye. Bi peymana Stenbolê re bingeha civakê malbat hat tarûmar kirin. Bi vî awayî zîna hat meşrû kirin û zewaca ciwantiyê jî hat qedexe kirin û wek sûc hat nîşandayîn. Li mekteban bi projeya Etçebê pakbûna zarokê me xera kirin. Gelo me çêkir, hew tenê me temaşe kir. Mübtezelên ji rê derketî jî ji vanan cesaretê girtin, kirin wek texteya lîstokê. Bi kustexî û bi bêhedî êrîşê muqeddesatên me kirin. Vêga bibêjin ji min re, gelo kî sûcdar e? Emanetê Xwedayê Teala bibin.